Nav lê kiribûn Eyn el Ereb. Lê wek di ne bes di di xeml û xiyalê me de, di ê hemû kesê Kurd de, ê dervayî Kobanê û hundirî Kobanê, yanî ji me re wek xiyalek bû ku em rokê navekî Kurdî tê de bînin. Min belkî tişkî berê jî anî ziman. Navê Qarmê bibe Kobanî. Li wê derkê hevalê me li hev kom bûn. Hevalê Hesen Koçer Dara bû wê çaxê navê xwe. Hevala Rojîn, Rojîn Dêrîk. Me bi hev re biryar girt ku em kampê vê Qarmê biguhêrin. Me lonekî kesk lê xist û me nêv bi kurdî yazî kir, me kir Kobanî bi kurdî û erebî. Me yazî kir, me got Kobanî pêşwaziya we dike, Kobanî tu rehe bîkun. Rastî rojekî bi baran, bi êş û ew mileta ji Kobanî de ev qarme li ser milê xwe kirin, heta vê derkê bi meş em hatin. Bi çiqas moralekî bilind, manewiyekî bilind, bi hêzekî bilind em hatin li vê derkê me dengkirinê xwe jî qedand, belkî bi rûxmî û dextê dewletê, dewlet hazir bû, rejîm hazir bû, hemû îstixbaratê wan û quwetê wan li vir li hev kom bû ku wê qarmê rakin. Lê hema milet bi israr kir vê qarme bimîne û me qarmê xwe hişt heta dawî û bi rengekî serkeftî me bi ser xist û berxwedaniya wî miletî, berxwedaniya vê civakê me kanibû navê qarmê cara yekemîn biguhêriya bikira navê kurdî û lonek me bi destê xwe boyaxek lê xista. Boya xwe destpêkê şoreşê serkeftinek bû, qazincek bû. Her kes pê kêfxweş bû, pê manewî moral girt.